Ji bernameya mêvanê mala we ev dem û hemî demê we xweş bin bîner û temaşevanên ezîz û hêja careke din bi xelekek nû ji bernameyê mêvanê mala we em bûne mêvanê we. Bîner û temaşevanên hêja ji xwe di bernameya mêvanê mala we de ku di meha Remezanê de me serdana malbatan kir û me sohbetê xwe di derbarê rojiyê de xwarinê ku dayikan hazir dikir me di bernameyê xwe de ji we re pêşkêş dikir. Bîner û temaşevanên hêja. Em ê li vir gihiştin xeleka xwe dawî ya ji bernameyê Mehvanê Mala We. Lê xeleka me dawî wê ji xelekê me dîtir cudatir be. Di xeleka xwe îro de em ê derbasî gel dayika Xerme bibin ku em navçeya Têrbespiyê ne. Dayika Xerme hazirtiyê wê ji bo cejnê çi ne? Her wiha wê îro kulîça an jî sawik ku ji bo cejnê têne çêkirin wê dayika Xerme di vê xelekê de ji me re çêbike. Ka em bi hev re derbasî gel dayikê bibin û bi hev re sohbetê xwe pê re dest pê bikin. Lê di destpêka xeleka xwe de em cejna Remezanê li hemiyan pîroz dikin. Hêvîdar im bibe cejna xêr û xweşiyê ji bo hemî temaşevanê me. Belê ji xwe bînerê me, me destpêkê jî da diyarkirin em îro gel dayika Xerman e ku dayik jî hezirtiyê xwe yê cejnê dike. Îro jî him wê sewkê xwe çêbike wê dendikê xwe çêbike. Em ê berfirehtir Amadekariya dayikê ji bo haziriyê cejnê û bi taybetî ji bo çêkirina sewkan nas bikin. Yadê ji bo te dem baş tu çawa yî? Dem baş Yadê ser çava ser ser ez baş im tu sax bî hûn çawa ne baş in? Gelek spas Yadê bi dîtina te em baş bûn. Sax bî ez jî kêfxweş im hûn hatin hûn dîtin. Gelek spas Yadê ji xwe me got dayik jî hazirtiyê cejnê dike te îro sewka çêbike. Erê wela kulçê xwe mêjek ji bo eydê. Kulçê eydê ne. Belê Yadê ji xwe her sal di cejnê de dayik berî cejnê bi heftiyekê hezirtiyê xwe dikin. Sawikin, paqijiya malê ye, dendikin. Em hinekî va hezirtiya ji te nas bikin lê berî wê em hinekî rojiyê bi te re nas bikin. Rojî çawa derbas bû? Xwedê rojiya me îsal maşallah xweş bû, bi kêfxweşî derbas bû. Hî dinya hînik bû, sobe pê xistî bû, em ber sobê xwe em diftirîn. Ti germa wilo me nedît, xweş bû gelek xweş bû rojiya me elhemdullah. Belê hedî îsa rojî di biharê de hat, zû bi zû rojî di bihara de nayê. Erê biha bihar bihara me jî gelek xweş bû û rojiya me jî kê gelek xweş bû. Em pê nehisihan jî va rojê xilas jî bû û weke bê em em bi hêvî ne got sala werê Saleke xweşî bi ser miletê me yê Kurd de derbas bê û azadiya Serok Apo bê. Em rêberê xwe di nav xwe de bibînin, azadiya înakê. Em gelek kêfxweş in ku em we jî kê dibînin halo em em bernamecê xweş bi we re derbas bikin. Em gelek kêfxweş in. Gelek spas Yadê Xwedê rojiya we jî qebûl bike. Yadê tu niha dest bi çêkirina sewka dikê. Destpêkê hezirtiyê we ji bo wê çi ne hûn çawa dikin? Berî wê hinek em amadekariyê wê ji bo çêkirina sewkan nas bikin. Em em kulçê xwe em ji xwe te dît em bêjin dê 88 roj in ji bo eydê em rok carê berê me rokê rokê cil me çiştin rokê me serî çiştin rokê me xanî paqij dikirin rokê jî ji kulîça re bû û rokê jî kê me çû şekerê xwe eydê te anî. Yanî her pênc şeş roja em weke bê kar û bara dejna xwe me dikir. Dejnê me berê gelek xweş e, niha kes nemaye her kes kî çûye. Erê weke bê kes kes dora min hojî nemaye ku yanî yek bêjî bela mêra bin dest ku tiştê xwe kin em ê zarokê xwe re kêfxweşiyê kin nava de. Her malekî di dimeyzênê ku pîrekî û kalekî pê ve nemaye yanî du kes sê kes mane kes nemaye. Vê cem weke bê li gorî xwe em jî mêne kulîça çêkim ku mê kulîçe ne çêkir bi va zaroka. Pêşî ji xwe te dît me me çû dermanê xwe kulîça kirî û me xiradê xwe tiştê xwe hemû heziriyê xwe kirin. Ardê xwe me pêşî em ê ardê xwe ênin em ardê xwe jî moxil kin. Ji bo paqij be. Paqij em meyzin ka paqija ji bo kelpik ma kelpikê eke tiştek bi ser ket. O piştî te dît em ardê xwe vala dikin em dermanê xwe hemû ka tevlî dikin. Tu çi dermana dixê nav kulîçê xwe de ya dê? Dermanê kulîça ye, kuncîne, rişişkin, cozilhinde, mehlebe, vanêla û kembodera. Tiştê dermanê ku ê kulîçayê hey em tevlî dikin. Ya dê ew dermanê we sabit in yan jî her hinek li gorî xwe? Kêfa her kes kê xwe re kêfa xwe ye. Hinek belkî dermanê kulîça jî nexin ji vanêla wa pê ve. Êm em dixinê dest dermanê kulîça dixinê dest her tiştê dixinê dest. Ez tişkî nabim hemû kî diximê. Ji bo tamayê xweş bî. Ez ê belkê we kulîçêm xweş derkevin. Piştî ev qat tiştan tu bixê nav de helbet wê xweş derkevin. Ya dê tê sewka çend kîlo a çêkê îsal? Xwedê ez deh her sal deh kîlo a çê dikim. Xwedê kufletê min jî nemaye bes em ez dime keşkê xwe keşkê em tên mêvan tên weke ez behra aloka xwe jî lih derdixim eyda yanî her ji dema ku çûçê heta weke roja îro ileh ez hisetayê derdixim a. Belê adê em hinekî nas bikin te got berê jî çêdikirin berê jî ev qat tişt dixistina nav sewka de yan sewkê berê çawa dihatin çêkirin? Tê bîra em diya em çê dikir tenûr kewê hebû di hewşê de li tenûrê dixistin kulîçe hewlê li tenûrê dixistin ez biçûçik bûm xwedê ji dermanê kuça pê ve nedixistin ev qat tiştê dî nebûn dermanê kuça tanî dixistinê de digo bes kuç hingarekî jî kî kuçi baş qa xweş bû. Xweş waniya. Furnê de di tenûra de. Erê wallah ez zarok bûm tê bîra em tenûr ke mala bavê min hebû diya min tenûrê de kulîçe çê dikirin kulîçe gelek xweş bû. Belê adê îsal ji ber ku dewleta Tirk li hin cihê kehrebê xistibûn kehrebe jî nîne. Hûn ê sewkê xwe çawa çêbikin? Xwedê kehrebe nîne, em bê rê me nînin, em ê niha kulçê xwe ku me hezir kir, me xilas kirin, em ê bina firna rojava, em ê ji xwe tedî sac hene, saca me niha îne malê, sacê îsal bi 2000 a çêdikin, em ê bin mecbûr in em bibin firn, ne firne heye û ne kehrebe heye û ne em bê rê me hene. Belê yadê yanî berê li malê dihate çêkirin, rehetî bû lê niha sedema ku kehrebe nîne hûn dibin firna, hûn li wir yanî bi we re aciz nabin heya ku hûn çêdikin. Na gom tê em ê sacê xwe hîne malê me kûçê xwe edlê nixinê de û trimbêl me me bê em ê çin heka wex dor hebê eçqa nebê we xwedê şola hema nîv saetekê saetekê kûçê me çê dibin li yek wecî cih de hema dixina weke bê dixê firna xwe de firna înakê maşala vêga çê dikê em pê aciz nabin ebeden. Destê te sax be. Em dest bi hezirtiyê wa bikin ji bo em te jî dereng nexin. Belê edê te erdê xwe moxil kir te xilas kir. Erê me erdê xwe moxil kir û çar stil ê zîro û çar ê mij firnê anîna ê xas. Wa tevlî hev dikin. Tevlî hev dikin ji bo te dît xweş çêbin. Ê zîro hemû kê gom çê dikin hişkin nexweş in. Vêca çar stil bi çar stil ez tevlî hev dikim. Wan niha jî kemê dermanê xwe xinê de. Dermanê kulîça zê ximê de. Te ewel dî ji dermanê kulîça dest pê kir. Dermanê xwe xinê de. Û em dermanê xwe kulîça dixinê de. Piçikek xwê. Xwê çima dixinê de ya dê? Xweş dibê. Çikek xwê dixinê de ji bo yî te dî ta dibê neke lê bê, ji bo yî neke lê bê tamayê xweş bê. Kevçîk xemîrê. Ji bo zû bixim bê. Ha. Bes xemîra xwe divê zû bixime nava avê de. Zexte xemîrê xime nava avê de. Kuncîna. Mehlebe. Ew jî mehlebe. Ew jî reş reşkin. Ew jî piçika karbonata mêxine ji bo pê xweş çêbî. Û çi dî man kunciyê min jî hindik nivîs. Hineke dî. Yani ev hemî gereke miqdara wê diyar be yan jî yek bi kêfa xwe. Xwedê her kesî xwedê hor dikarê tu nîv kîlo kuncî bixê dikarê lapa kuncî jî bixê. Xwe yek hije bike. A em hemû kîmê tevlî hev kîn. Ez ê qenc jî erdê xwe elef xim. Wî de zê rûnê xwe ximê de. Rûn çiqas dikeve nav de yadê? Xwedê her çar stila ez stilak rûn diximê de. Her çar stil erd ez stilak rûn diximê de. A. Û piştî te dît me rûnê xwe xistê me qenc jî erdê xwe bi hev hekênin heta hemû rûn vexwe. Em ê de şekerê xwe xinê de. Êdî hûn ê hêlin vê ji heya bixemirê hûn ê peyre li qalba xin. Na heta em ê niha şekerê xwe ji xinê û em ê qenc stirihên. Çiqa kulîça hevîrê kulîça bê stirihandin û wilo kulîça xweş çi. A wilo xweş çi xweş çê dibin. A û piştî ku me te dît me hevîrê xwe ji kîr sê çar saeta ez dihêlim. Û em nû li qalba dixin û em dibine firna rojava. Em li wê derê çê dikin. Bi xêr û xweşî hûn xelas bikin. Sax bê. Em gelek kêfxweş in ku îro hûn hatin, me hûn dîtin û em serkeftinê ji bo we dixwazin. Û em serkeftina miletê Kurd tevayî û rêberê xwe dikin rêberê rêberê rêbera Rêber Apo ku bi kêfxweşî bi va eyda va dejna înşallah em wî bi kêfxweşî bibînin ku derkeve ku azatiya wî nake em wî bibînin nav xwe de em serfiraz bibin. Em gelek kêfxweş in ku hûn nehatine cem me. Spas, em jî kêfxweş in ku em ê bi hev re him sawika jî hazir bikin him jî temaşevanê xwe re jî xelekeke xweş derbixin. Kêfxweşî bê ser çava û ser sera hûn hatin. Gelekî bi xêr û silamet. Belê temaşevanên hêja ji xwe dayikê gotibû ez ê him sewkê xwe çêbikim him dendika jî. Niha dayikê dest bi çêkirina dendikê xwe kiriye. Ya dê tu dendikê xwe yî şebeşa dikelênê. Erê wala. Ji bo eydê em kara eyda xwe dikin bo xwedê dendikê şebeşa kirînim go em ez ê ji xwe re kerênim ji bo eydanî eyda xwe. Hinek karbonat me avête serê, hinek bi karbonatê çêdikin, hinek soda nî tavêjine navê, hinek. Çima va tişta dixine nav de? Dê bo xwe zû têne kelandin jî û pê xweş jî dibin. Hinek bi çemento çêdikin. Hevalkem hebû goleya dê zê xwe bi xweliya tenûrê çêdikin. Min got çima got hingî tehma we xweş e, hingî xweş e got berê me bi xweliyê çêdikirin. Ev ev ne xwelî bi dest min ket û ne çemento bi dest rabû min ne karbonat anî me me avêtiyê de û û min çêkirin bi karbonatê jî xweş çêdibin. A gelek xweş çêdibin deng. Dê hûn dîsa li vapora vegerane. Me em çawa kirin vê derê ser xwe dendik got çê ser agir jî bêhtir xweştir e ser tifikê gelek xweş e. Lê hema vapora em hazir bû rabûm dayî carê min ser tifikê carê min ser tifikê çê dikir ser dara çê dikir dendikê ser dara gelek xweş in. Ser tifikê xwarin Ne dû dikevê de. Çi xwarina ser tifikê jî heye xweş e. Lê vapora em hema hazir bû min jî gem got hema wez bi rojî me jî dinya germ e îro. Sewkê xwe jî çê dikir bo bera zû xilas. Min kulîçe jî çêkir, me vîrê xwe kulîçe jî kir û û min dengê xwe jî min gozê xwe xilas kir, me ji bo karûbara eyda xwe dikin. Xêr û silamet ev dejne ser me hemû kada were înşallah bi kêfxweşî bê înşallah. Belê edê wê ev dendik çiqasî ser vaporê gerek e bimênin? Hema saetekê em ê hêlin ez ê dibim qinç ji ber henefiyê jî qinç şom şom heta ew karbonajê here û ew kef û kunjê here û gemara nav de jî xilas dibe. Îde herî em ê hinkî siravkina xwe çêkin em ê berdê de û dengê xwe di berdê de heta ew siravk jî vexwê û û dengê me têne go tenî dihate hatine kela teyî go karbonatê çêbûn em ê tahm kin go çêbû bin evka wa çêbû wê bes ew îde em ê dina tavikê jî biçekî hinek dina tavikê hinek deyê li xênî diraxin. Em ewlo biçekî biçekî wilo ziwa bibin û da. Ya di tiştê malê tiştê ku bi tişta têne çêkirin çiqas xweş. Gelek xweştir, xweş in xweştir jê sûkê na. Tu çiqas tu çi çêkê li malê bi destê xwe tu çêkê xweştir ji got herê kiryariyê bikê. Tu zanê tama wê heye. Kulîçe zehf in ma kulîçe nînin. Li her derî kulîçe hene bes zarê me dibine ya dê kulîçe destê te binim nexwin. Kulîçê malê bine min nexwin. Dendikê malê jî xweş. Bereket kevê tê de. Dendik jî kê. Ti hev qasa dikirê bi 40 50 hezarî. Na wela tê pê tê sê çar kîlo xweyînê 50 60 hezarî tê lê girkê dinyak pê ber tê. Erê wela. Xêr û silamet ya tê dendikê xwe dewam bike ji bo em jî derek. Belê temaşevanên hêja ji xwe niha hevîrê dayika me jî hazir bû wê dest bilê wê dest pê bike ku li qaliba bixê. Belê edê te hevîrê xwe çiqasî hişt heya ku xemirî. Xwedê ev sê saetê min ji saet 12 ve min çêkiriye ve saet sê dest pê dikim. Ev sê saeta min hiştiye xemiriye û zê rabim min ha li qaliba xim û ez çûma firnê got saet çar were saca bibe û Piştî fitarê ez ji te re. Nika nû bina firnê. Belê hedê destê te sax bê. Ya dê berê jî ev qalib hebûn we li qaliba dixist? A. Erê erê ji berê de ev qalibê me ji xwe vê tepî bû. Tepî hê. Hê êmey berê ne. Erê ez gelkî ji va qaliba dikim. Êmey berê ne. Erê ev hê niha niha derketine. Ev piçik û mişka kes hej wan nakin. Cû dikin, tenekî naşkênin. Erê ez va çê dikim exlebê xwe jî ez hemû ka ser kêrê çê dikim. Em hejê kêrê dikim. Ê desta ew jî ê desta. Ê desta çê dikim a exlebe ew in ê min. Ya dê wexta me hevîr dikir te ji me re got berê hineka hêk dikirinê hineka gazûz dikirinê de. A erê hineka me jî kê berê hêk dikirinê de bes niha em nema hêka dixinê de. Ji ber ku em gelek tişta dixinê de. Xweş çêdibin. Em ne me carê me hêk dixistinê de, me gazoz xistinê, me me qaşulê perteqana dixistinê, me hinek leymûn dixistinê. Qaşulê perteqana ew ji bo çi ne? Ji bo yê me digot ji bo yê zenexeta hêke ji bo jê herê bêhna hêka ji wane wî. A bê bêhna xweştir e. Bê bêhna hêka ji wane wî. Belê yadê niha weke te jî got ku berê di tenûrê de çêdikirin. Berê tenûrê de. Diya min berê tenûrê de çêdikir. Ez biçûk bûm Xwedê dora ê diftirîm. Çiqa xweş bûm ku li çê wênayê tenûrê. Ne yek dişewitî ne yek diketine weke hev xweşik çêdikir. Û bi Xwedê tiştek jî nedixistî da. Ne gazoz û ne hêk jî kir, ne şek hema wilo çê dikir ku dermanê kûça tenê bes kûçê çi xweş bûn, çi bi tehm bûn. Tiştên berê hemê xweş bûn. Tehma wa xwe, tehmayê gelek xweş bûn erê bi Xwedê. Belê. Yadê berê jî yanî te jî got berê mal tije bûn û xêr û bereket bêhtir bû. Yadê berê ew kombûn hebû ku malekê sewik çêdikirin, hemî alîkarî dikirin û. Erê wellahilezîm eva ne cîranê min hemû hene her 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 ro dorayekê bû digo wa filan kesê digo ez ê îro çêkim cîrana min digo meyzê tu werê. Ez û her sê çar keçikê xwe mîçin. Hinekê ji me li ber firnê rûn, hinekê ji me kulîça hel qalib dixistin, hinekê ji me dikire saca de. Heta me kuçeyê jî xilas nekiribana em nedihatine malê. Her ro hinek ji me go me go ê wê çêdikirin wê jî wê ew ew jî dihate alî me. Ê niha kesek nemaye hatî min dibîne zî tenê çêdikim. Belê yadê min harîkariya hev bikin em ê xilas bikin. Xweştir bû yadê ew kombûn him bereket kir hem yek jî bi xwe nedihse wext derbas dibû. Erê berê berê gelek xweş hebû berê em kêf xweş bûn berê eydê me xweş bûn em li eyda digerihin niha em nema eyda digerihin nema em diçine eyda kesikî berê eyd hebû berê kêfxweşî hebû şahiye hebû gelekî dilê me xweş bû. Edê eydên haş xwe yek destpêkê serdana mezarê şehîdan dike, eyda wan tê pîrozkirin û pey re jî yek li malbatê xwe, cîranên. Belê. Belê em pêşî ji xwe êvara eyd êvara de jinê em diçine ser şehîdlikê em mûmê xwe pê dixin. Em ser şehîdê xwe pêşî şehîdê xwe em pîroz dikin. Em li hemû malbatê xwe şehîda jî kê tejnê pîroz dikin û bê sibeha eydê jî kê saet şeş dîsa em diçine diçine şehîdlikê em dîsa eyda wana em tejna wa pîroz dikin. Em dimênin heta saet heşt neh li wê dirê her kes tê ser tirbeyê zarokê xwe ser şehîdê xwe her kes tê tejnê wa pîroz dike û îranekê em belav dibin weke qomîta jî em çê dikin her yekî ji me diçê qomîtekê û Gul weke grûpekê. Ziyaretê malbatê şehîda dikin. Pêşeşek em pêşeşek her yek grûpek çê dibe em diçin ziyaretê malbatê xwe şehîda dikin û em dejna wa pîroz dikin. Heq e ji ber ku yê ku canê xwe feda kirin û îro bi xêra we em heya niha mane şehîd in yanî. Belê wela heta ji xwe bi xêra we saya xwîna şehîda em îro li vê axê em kêfxweşî em rehetî em dirazin em. Weke bê em serkeftî ne, em weke bê em karê xwe de em serkeftî ne bi xêra we bi xwîna bi xêra ve şehîda her kes rehet dijînê. Belê. Yadê li pêşiya me ev jî hene. Hevala min kemî re van jî ji xwe niha bibînê. Ev çi ne têxê nav sewkê xwe de yadê? Ev ecwe ye û gwîz me kirine nav hev de em ê xina nav kulîça de ji bo kulîçê me pê xweş be. Ew jî heye. Belê pê xweş tehm dikeviyê. Yadê ev ecwe te ji te ji çi çêkiriye? Gwîz in? Gwîz in, me gwîz gwîz û ecwe me xiste nav hevdû de û wilo me kirine weke xarka û wê cemê xine nav kulîçê xwe de. Sewkê yadê îro gelkî xweş derbikim. Gelek tiştê xweş kirine nav de niha bi ecwa wê jî wê hîn xweştir be. Înşallah xweş çêbibin. Gelek spas ji bo we jî. Em gelek kêfxweş in ku îro we serdana me kir û serdana mala me kir û weke bê ev ev bernamec û ye weke bê qenata Star TV em gelek kêfxweş in ku hûn derbasî malê me dibin û serkeftin ji bo we û Û bijî û her bijî, bijî Seroka. Gelek spas. Belê ez ê ji xwe niha berê tê dest bi sewka bikê te li ser baporê dendikê xwe jî çêkirin. Te dendikê xwe qedandin ya dê? Erê xwedê min dendik jî kelandin ew jî bi sukra xwe kirin. Me dendikê xwe jî qenc me şişt me paqij kirin û me niha me kira sûravkê de min danî ser baporê vê cihê hêdî hêdî heta qenc bikelê. Ez ji wan jî xilas dibim. Ew jî çû barek bû ew jî xilas bû. Erê bi Xwedê em ji wan jî xilas. Te wilo kar û barê xwe yê eydê timam kir ya. İnşallah bi ser hev de biçekî wê. Te şekerê xwe kirîn ya dê. Şekerê xwe jî me hinek kirîn hinek me. Şekerê dayikê xweş bû ji bo em cejnê werin şekerê xwe jî bibin. Çavê me hatî gelekî bi xêr. Şekerê şekerê hemû şeker xweş in. Baş e baş me şekirinî. xweş kirî. Em ê cejnê êne cejna yadê me yê şekrê xwe û sewkê xwe jî bin. Ser çavê min werê kengî dihatî gelekî bi xêr û silamet werê ser sera û ser çava min hat. Gelek spas yadê ger di dawiyê de tu bixwaz bê tiştekî bêjî em ê li vir bernameyê xwe jî bi dawî bikin. Ji xwe me alîkariya dayikê bikin me sewka jî çê bikin. Yadê em te spas dikin. Destê de her sax bê mal her bi xwedî bimênê. Dîsa dibêjin Xwedê rojiya we qebûl bike û ji niha ve jî cejna we pîroz be. Te jî di gelekî bi xêr û silamet ser çava ser sera hatî û di weke bê ji vê dirê heta girava Îmralî em silav û silavê germ ji rêberê a ji rêberê rêbera Rêber Apo re em dişiyênin em cejnayî pîroz dikin hemû gerîlayê me yê serê çiya li çeper ê kesê çeperê şer de li her kesê heps û zîndana de em wa silav dikin em cejna wa jî pîroz dikin li li Yêja Star li Ava Şîn li Zapê li Metîna li her kesî ez li wa pîroz û bimbarek dikim û ez dibêjim înşaellah serkeftin bê înşaellah weke bê azadiya Rêber Apo bê û ev dejnê werê her dejnê xweştir bê û weke bê kêfxweşî bê. Em kêfxweşiyê de em bi hev re bin, em em yek bin, em destek bin, em bi hev re em dejnê xwe pîroz bikin. Ez dibêjim hûn ser sera bi ser çava hatin gelekî bi xêr û silamet yeja weke bê qenata Star TV. Gelek spas yadê dîsa jî destê te sax bê û emir dirêj bê û her hevî yadê. Înşallah bi serkeftin ji we re jî kê û weke bê Em gelek kêfxweş bûn ku hûn hatin bi bernamecê hejmara Gelek spas dikin Yadê, gelek spas. Em jî kêfxweş bûn ku me sohbeteke xweş bi dayikeke hêja wek te re kir. Em te spas dikin Yadê. Sax be Yadê qurbanê ser çavê min ser sera te hatî. Gelek spas. Belê bîner û temaşevanên hêja û ezîz li vir jî xatir dixwazin. Gihiştin dawiya xeleka xwe her wiha gihiştin dawiya bernameyê xwe yê mehvanê mala we. Ku di meha rojiyê de me serdana malbata kir û me sohbetên xweş bi dayikan re kirin. Li vir xatir ji we dixwazin. Hêvîdar in ku hemî rojê we di nava xweşiyê de derbas bibin. Ji niha ve jî cejna we hemiyan pîroz dikin. Dibêjin bi xatirê we dem baş.